Îro Çarşemê li Selahedîn Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li kesayetiya siyasiya Kurd û endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ebdirehman Apo kir. Di hevdîtinê de Serok Barzanî xweşhaliya xwe bi azadbûna Ebdirehman Apo ji zîndanên PYD'ê nîşan da û ragihand ku cihê mixabiniyê ye ku gelek ji têkoşerên wek Ebdirehman Apo bi destê aliyekî Kurdî dikevin zîndanan de. Û Serok Barzanî hêvî xwest dawî bi êş û azarên gelê Kurd li Sûriyê were. Di beşekî din ji hevdîtinê nirîn derbarê rewşa Sûriyê ya siyasî û rewşa Kurdî hate gotûbêjkirin û Serok Barzanî serbarê derbirîna dilgiraniya xwe derbarê pêşeroja Kurdan li Sûriyê tekezî li ser wê çendê kir ku xwesteka wan ji bo çareserkirina kêşeyên Kurdan ne bi vî rengî bû lê ji ber reftar û biryarên takalî û binpêkirina rêkeftina navbera aliyên Rojavayê Kurdistanê de niha rewş aloztir bûye û gelek kêşe hatine pêşiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û ew jî cihê mixabîniyê ye.